Dem baş dostê me, hevalê me yê hêja ez îro dîsa bore me bi vîdyeke nih di kenala we de kenala Hozan Deha. Îro tu mijar li cem me tune yî. Îro em naxwazin biaxivin. Îro em behsa tiştekî nakin. Em îro wilo bisekinin em tu guhertinê hûn zanin ji ber çi? Ji ber ku em naxwazin xwe biguherin. Kêfa me ji guhertinê re naye. Celal Amir dibêje hin milet hene wekû desthilatdara ne naxwazin xwe biguherin. Ne dixwînin, ne ramana kom dikin û tiştekî nakin di jiyana xwe de. Her û her li cihê xwe mane û her û her ew desthilatdar li cihê xwe mane. Ji ber vê yekê dibêje naxwazin xwe biguherin. Lê heger we xwest hûn xwe biguherin an pêşketinekê an tiştekî wilo biguherin di jiyana xwe de, guhertin guhertina nerînan e, qenaet yên giştî ên miletan e, ne guhertina serokan û rêberan e. Ji ber vê yekê dibe ku hûn carê hewl bidin ku guhertineke mijûyî, guhertineke bi hestên xwe bikin beramberî tiştan û bi nerîneke din lê binerin. Wenê her û bên tema wan dibêje em ê guhertinekê bikin. Wekû pirtûka ji me got, wekû ana Şeyme Fuad ji me got. Guhertin guhertina nerînan e. Lê çawa em ê bixwazin em guhertinekê bikin? Em ê rabin, em ê xwepêşandanan bikin beramberî vê dewleta han an vê rejîma ya ku em di bin destê wê de ne. Ji ber vê yekê dibêjin ku dewlet dixwaze guhertinekê û naxwaze. Lê tirsa mezin ew e ku wexta milet bixwaze û di heman demê de nexwaze. Kêşe di wir de ye. Divê hûn zanîbin bê daxwazê we ji vê guhertina han çi ye û ji bo çi wê çawa çê bibe. Û bixwazin. Ne her dem bêjin erê em dixwazin û hûn çêkî nakin. Piştî dewlet ku dît ku milet dixwaze û naxwaze, çilo dixwaze û naxwaze. Milet herdem dixwaze guhertinek di jiyana wî de bê kirin an di welatê wî de yê ku tê dijî bê kirin. Ji ber vê yekê dixwaze car caran guhertinên mezin bike. Lê nake. Kirina wî tenê bi axaftina ye. Mustafa Sadiq Rîfaî zan çi dibêje? Dibêje zordarî xenîmeya mezin ya mezinan e. Dewlet çawa dike? Kesên mezin tîne yê di nav vî miletî de û ji wan re dibêje heger win alîkariya me bikin ku ev miletê han xwepêşandanan neke û tu guhertina di hukmê me neke em ê wê çaxê we bikin mezinên van welatan. Ji ber vê yekê tu dibînî yê mezin herdem çi dike xelkê qane dike ku win rûnên û tiştekî nekin. Zordarî xenîma mezin ya mezinan e. Piştî ku dewlet wisa kir û milet qane kir ku tiştekî neke, çawa dike ev dewleta han? Dibe wek şahnîşînan. Şah şahnîşînan ji bo şahan re dihêle û milet koletiyê re ji milet re dihêle û her wiha berdewam dike û her wiha dimîne. Lê milet ti carî napejirîne ku bindest bimîne. Lê mijû çi dibêje? Dibê dirêjahiya dîrokê de tenê ramaneke baş ramaneke pîs dişkîne. Ta ku hûn guhertinekê bikin yan guhertinekê di jiyanê de bikin, divê hûn ramaneke baş peyda bikin ji ramana ya berê baştir be ji bo xatirê ew guhertina ya ku dixwazibe kirin bi cî bibe. Lê herdem milet girêdayî ne bi adat û teqalîd û tiştên kevn. Dibêjin ku ger milet taybetmendiyê xwe deyne berî prensîpan dibe ku herduwan winda bikin. Lê piştî milet tê û dixwaze xwe biguhere, çawa dike? Taybetmendiyê xwe datîne berî prensîpan. Di vê navê re Eisenhower çi dibêje? Dibêje miletê ku taybetmendiyê xwe datîne berî prensîpan herdukan winda dikin. Ti carî raman nekin ku heger hûn taybetmendiyên xwe yên hundirê xwe hûn dênin bereberî prensîpên ku rast in, hûn bi ser kevin. Her wiha Jane Fonda çi dibêje ji me re? Dibêje. Ez nizanim ku çawa miletek azad be heger cudahiyê di navbera anha û dîrokê de nizane. Mebesta wî ji vê gotinê çi ye? Hin mirov hene herdem xwe girê didin di navbera dîrokê de û dibê dîroka me wisa bû, dîroka me wisa bû, dîroka me wisa bû, filankese wilo kir, filankesê wilo kir, filankese wilo kir, filankese wilo got. Baş e. Ew di demekê de bû. Ew dema han borî û nema. Anha demeke û berê demek bû. Nema. Divê guhertin çêbibe. Herdem vegerin dîroka xwe û dîroka xwe nas bikin. Lê dîroka xwe bikin bingeheke ku hûn ramanên nû li ser ava bikin. Ne ramanên yê kevin yê ku gilkî man di wextekî de û baş bûn di wextekî de ku ana baş bin di dema ana hûn tê de. Ji ber vê yekê Henry Kissinger çi dibêje? Dîrok gencîniyeke dewlemend e bi zanebûnê. Dibe ku kilîlên çareserekirinên kêşeyên anha tê de dibibîne. Ji ber vê yekê herdem bixe bi dîroka xwe de û nas bik kêmasî kur de bûn û çareserîkê ji wan re peyda bike. Abdurehman Menîf çi dibêje? Dibêje tenê dîrok dikare mirovan fêr bike û bîrwertir bike. Ta ku mirov di pêşerojê de gavên guncan bike. We dît ku çawa dîrok sûdeyeke wê mezin heye lê tiştê berê çû ji berê. Piştî ku tu dîroka xwe dixwîne tu dibîne ku çiqas zordarî bi serê te de hatiye. Û ji ber ku demokrasî di welatên me de tune ne em çawa dikin? Di tunebûna demokrasiyê de tenê diriya gotegotan mirovan nerînên xwe dide. Û dibêjin zehmet e ku miletekî lewlewk dengê dema derbasbûyî bibihîze. Milet herdem rûniştiye û diaxive ser xelkê, ser deveran, ser cîhan, ser kesan. Miletekî gilkî diaxive. Miletê gilkî diaxive hest nake ku çawa dem beramberî wî derbas dibe û nabîne. Di wê demê de nas bikin ku kêşeyeke mezin heye ku dema te derbas dibe, bêt ku test bike bi çawa derbas dibe. Tu tê dayika te ji te dibêje divê tê bixwîne. Bavê te ji te dibêje divê tê bixwîne. Xwişka te ya mezin ji te dibêje bixwîne. Lê tê naxwîne. Çareserikirina wê gelo çi ye? Kîn e. Miletê ku kînê nas nake ti carî nikare dijminekî bişkîne. Dijmin ne her dem dijmineke keseke miroveke li beramberî te sekiniye û dixwaze te bikuje. Gelek coreyên dijminan heye. Dijminê dem, dijminê xwendin, dijminê pêşketinê ev giş dijminê te ne. Naxwazin ku tê bixwîne, naxwazin ku tê di pêş keve, naxwazin ku tê dema xwe bi rengekî baş sûdê jê werbigire. Ji ber vê yekê her dem bera kînek di dilê te de be ku tu bixwaze û tu bike. Tenê çelengiyê tu dikare ramanên xwe, daxwazên xwe tu pêk bîne. Gotinek heye dibêje divê milet ji bo jêhatibûnê nastrên lê belê ji bo çelengiyê distrên çimku gelekî kêm e. Dibe tu carinan tu disekine tu dibîne mijiyê te gelekî mijûl e. Lê karê te û xebata te tune ye. Ji ber ku tirsek di dilê te de heye ku tu bi ser nekeve an tu nikarî vî tişî bike. Tê kengî zanîbe ku tu nikarî vî tişî bike dema ku tu hewlekê bide û tu netirse û tu rûyê xwe têxe rûyê wî tiştî yê ku tu jê tirse. Ez bi hêvî me ku ramana me giyawe. Ez bi hêvî me ku îro piştî we li vê vîdyoyê temaşe kir û piştî we lê guhdarî kir, hûn rabin ser xwe, hûn guhertinekê têxin jiyana xwe de. Guhertinekê têxin jiyana kesên derdora xwe. Ramaneke ne. Ez dibêjim ku mirov rojana ramanekê li xwe zêde neke, tiştekî nake, wekû kesekî mirî ye. Ez bi hêvî me ku ev vîdyo bi dilê we bû û roja we mîn kêf û xweşiyê de hozan deham bo re bû. Xatirê we tewan pêşkevin.